Dê û Dêmarî, Egîtê Xudo, Beşa pênca. Mizgîniya kutabûna şer û siv berê ewlen almasa dê û karê re anî. Ji şabûna hersêkan hevda hemêz kiribûn û xêlekê xurt hev bernedidan. Ji şabûnê çavên almasê tejî hêsir bibûn, lê karê li ser kursî ker lal pormijî rûniştibû. Destekî nediyar qey bêjî dilê wê digwaşt. Pêlên hesîna şabûnê û birînên rojên buhirî teve bibûn. Nizanbû rê bide kîjanê. Hîngaya hatibû mala Wusif cara ewlin dilê wê saqisiya. Wê siba biharê ya xweş hêwrêze li gund ketibû. Gişkan çavronkayî didane hev. Xebatkarên gund ku gere biçûna xebatê di nava gunda berav bibûn bi eşq û şa hev pîroz dikirin. Jiyan qeybê jî ji riya xwe derketibû. Eşq, şabûn, Hêwreze bû. Nas nenas hev hemêz dikirin. Hema derva, li ser rê û ber derên malan textên xwarinê û vexwarinê vedikirin. Çûyîna Cemal û mektûbên wî ye şandî kete bîra karê. Paşê ew êvara zivistanê ya sar, hatina wê jina û riz, Saşayê biçûk hat ber çavê wê. Kesera kûr rahişt û siv û dê ew yek texmîn kirin. Karê, Almas ber bi wê çû. Çi li te re bû? Dinya şa dibe tu keserê dikişînî. Tişt nabe hinka almast hem asa, nizanim çima. Xwe girt û çû xwe sparte Ûsiv ku hevekî dûr û metelmoyî li karê dinihêrî. Ûsiv jî almasta diya wî pê re pê re texmîn kiribûn ku çima kêfa karê nişkê we ket. Ûsiv ew bi milekî hemêz kir ber dilê wê de hat. De pak pak, ez am çima sa ber xwe dikevî? Ne tu li dinyayê şîret dikî. Ew ku mal hene ku di sê mêr jî çûne û venegeriyane. Çiqas çiqas dergîstî, bûkên destbihne, çavên wan di riya hezkiriyan de qerimiye. Ûsiv demekê kurt li çavê wê nihêrî û bi curekê xeyd gotê. Weksan e tu min hez nakî, erê? Bû îskiniya karê xwe bi sîngê wî ve gihaşt. Çima tu şikberî di hezkirina min de? Karê parava lê nihêrî, dît almasa dê derketiye der, Dûmayî kir. Îdî çi bikim, çawa bêjim? Nê axir tu saetekî dereng têyî ez nizanim çawa bikim. Ne xeyte Ûsiv. Ne ez jî merî me, xûn goşt im. Ew rojên bihurî nişkê ve ketine bîra min. Demekî dêrî bûm. Ûsiv karê bi sîngê xwe ve guvaşt, ewî lê bihar dikir. Zanibû wekî xeysetê wê nîne derew xeber bide. Ûsiv xwest ku derkeve der. Ûsiv, Kînora gîtka te wê der bûye. Xûn û kêm li lingê te ve hatine xar. Tu ku de diçî? Erê karê min jî bîr kiribû ji te re bêjim. Isan e. Wextê min xebera serketinê bihîst, ji şabûna cî qoloz bûm û evê kînora ku ez zêran dibûm der bû. Karê pêrapêra av germ kir, birîna wî şûşt, du derman kir û paşê hîşt ew ji malê derkeve. Kes nizane jiyan kê re û çawa li hev tê. Karê li pey ew qas derd û kulan, vê carê ji bextê xwe re şikir dikir. Di pey Cemal yekî mîna Ûsiv rastî wê hatiye û jê hez dike. Çend sal pêş de berî destpêkirina şer, ew qîzika bêxem hew zanibû jiyan rêke rast dûz e. Wê xwe lê bigire û fireqet here, bigihîje mirazê xwe. Wî çaxê rastî jî her tişt bi wê re rind li hev hatibû. Xortekî mîna Cemal para wê ketibû, bê hed û hesab jê hez dikir û bawer nedikir wekî qewateka isa wê peyda be ku bikaribe wê hezkirinê biqedîne. Wê zûtirekî dest bi xwendina navîn bike. Ew û Cemal wê maleka isa tevayî çêkin ku gişt kavijiya xwe bi wan bînin. Ew ê ku zanibûya wekî her tişt aha wê tevev be. Wekî Cemalê tune be, ew ê wê carê dîsa bi xwestina qenc û dilê temiz ji yekî dinê hez bike û bihevîne. Çima aha bû? Wextê bi tenê dima xwe bi xwe difikirî. Min kê re xirabtî kiribû wekî ewqas derd para min ket. Lê Saşayê biçûk ew jî ku hat. Çima qedera wî zarokê bêsûc bi qedera min e bextreş re hate girêdanê? Gelo ew yek bi xêr e an şer e? Demên dinê karê bi xwe dilminî dida dilê xwe. Ewî şerî çiqas, çiqas mal wêran kirin, çiqas, çiqas jiyan temirandin, çiqas, çiqas miraz qurçimandin. Evda ku li ber derdên giran disekine, karê difikirî. Zeman birînên dilan yê herî xedar jî melhem dike. Hingê ew û Siv bi hev re zewicî bûn. Di jiyana wê de guhastinên mezin bûbûn. Û Siv bi hezkirina xwe, bi qedir girtin û gudariya xwe hemû xemên wê belav kiribû. Ew mîna berê êdî dereng nedihat. Bi ku de jî dişandin zû vedigeriya. Zanibû wekî karê bêsebir li hiviya wî ye. Ew ê bi xwe jî bê karê sebir nedikir. Almasa dê ji Ûsiv zaftir karê hez dikir. Karê aqa ridar bibû wekî qey bê jî derd û kulê giran nedîtiye. Carna Saşayê biçûk û perîşana dê jî ne dihatine bîrê. Ûsiv timê serê pirsan vedikirin. Em ê zarê xwe tevî Saşa mezin bikin. Hesêba ew nuxriyê me ye. Eger perîşana diya te qebûl bike, bira bê, em bi tevayî bijîn. Kî me heye? Ez im, tu yî, diya min e. Wê demê tenê ferbaskê karê tune bû ku bifire. Ew ê Ûsiv hemêz dikir û wedekî dirêj bernedida. Ne wê ne jî Ûsiv texmîn nedikirin wekî jiyan bi wan derdekî xedarî din jî hazir dike. Bihara sala kutabûna şer û serketinê ji biharên salên derbasbûyî cûre bû. Roj tune bû ku baran nehata çiyan û banyan, gelî û deboz, çayrên dor berên gund bi hemû avazên teybiyetê xemilî bûn. Ji hemû tiştî dihate kifşê. Ev sala wê xweş here. Zeviyên wê rind bin. Wergastin ketibû gund. Bawer bikê heftê tune bû ku eskerên birîndar an jî sax silamet venegeriyana malê xwe. Rojê di mala yekî de eşq û şayî bû. Wê siba biharê ewrayî û siv dîsa zû ji malê derket, derketinê wî ji karê pirsî. Heger diçe mala diya xwe teseliya wê û Saşa bike, wê kengî vegere ku ew bê pey wê. Karê jî ji Ûsiv re got wekî wê ji badalyan hîvî bike, bi otomobîla êtîmxaneyê here û vegere. Ji ber ku ew jî gelekî mijûl e, wext tune peya an jî bi firxûne here bê. Nîvro şûnda gurîniya ewr û ezmanan nîşan dida wekî baranê bibare. Teviya biharê hat di ser gund re derbas bû. Xêlekî xurt barî erdê pê re nedigiyand ku avê hilçîne xwe. Av û heriyê mecal nedida ji malekî herî mala din. Perî êdî ketiba erdê gava Ûsiv vegeriya malê. Karê û perîşana dê texmîn kirin wekî ewî made kiriye. Kêfa wî mîna hercar ne cî ye. Xof kete herdu jinan, ew ne ji Ûsiv e. Esed tiştek lê bûye. Karê nizanbû çima ceseret nedikir, jê pirs kira çi bûye? Lê dilê wê texmîn dikir wekî ku tiştek bûye. Dê jê pirsî, Ez qurban, Ûsiv, çi bûye? Çima esa made kirî? Ûsiv bersiva diya xwe neda. Lê wexta ku dît karê bêsebir û metalmayê li wî dinihêre, ber dilê wan dihat. Çima sal tevev bûne, tu tişt nebûye. Dê pêrapêra sapokên lingê wî kişandin, karê jî teşt û av anî wekî lingê wî bişo. Ûsiv lingê xwe kire nava avê, serê xwe bilind kir, dê û karê nihêrî, gotê. Hespeke min mir. Heyfa wê mehînê. Hespa mîna wê tune bû. Dê û karê ber dilê wî de hatin. Dê qurbana te be. Çi derd tê hema bira serê hespê be. Ber xwe nekeve law. Çima hespên kolxozê êdî tune ne? Ji bo wan hêsa bû wisa bêjin. Lê Ûsivê pispor û karker te digot bê nîgara hespa xwe êdî nikare bixebite. Nizanbû çima dilê wî tirs digirt û di mirina nîgarê de tiştekî bêxêr didît. Ji bo mirina Mehînê Wê isa zanibû ku ew gunekar e. Wextê wê biharê ew ji deştê vedigeriya, serê hespên têrxarî berdabû heta bêderên kolxozê ew çargavî ajotibû. Nîv saet şûnda xeber dine Ûsiv wekî ku mehîna wî werimiye. Doxtirê kolxozê û xwedoyê şêx ku ji nexweşiya heywanan fehm dikirin, Dikin nakin çare lê nabe. Mehîn saetekî şûnda dimire. Bi texmîna avderê doxdir mehîn jardedayî bûye. Lê bi texmîna Şêx Xwedo mehînê banz daye. Tu tişt nikare riya kevirê ku li çiya tot xwe dibe biguhîze. Bela ku tê kes nizane ji ku tê û çawa tê. Pey vê yekê rojtira duda serokê kolxozê Gazî Ûsiv dike, dibêje wekî ji nava hespên kolxozê kîjanî dixwaze bira bijbêre û girê de bona ku ew vala nesekine. Heger te nava hespên girêdayî de yeke çê nedît, ez destûrê didim, çûrê girê de. Çûrê meyîna serok bû, ew tim pê wê digeriya. Ûsivê pispor hemû hespên gund rind nas dikir û zanibû heger çûrê hînê girêdanê bibe, Wê dewsa nîgarê bigire. Mehîna serok ew hefteyek didibû ku xamtî dikir. Dereng hînî gem û hefsarê girêdanê dibû. Ûsiv tim bi zemet ew xamût dikir û girê dida. Disilikî, gez dikir, refez davîtin. Ew ê heywana serbixwir wê rojê qey bêjî bi zanebûn nedisilikî. Bêdeng sekinî bû. Hetanî Ûsiv xamûtê dike stiya. Dixwaze teng berê wê parava bişidîne, hema wî çaxê disilike û bi herdu lingên paş defa sîngê Ûsiv dixe. Ûsiv li ser piştê dikeve, texmîn dike wekî alava germ di zikê wî de hilgeriya. Pê re pê re radibe, qamçêl dide û mehînê dikute. Lê paşê êdî nayê bîrê çawa lawikên li wir wî hildidin tîne dîspansêra biçûk a gund. Memûrê saetiyê cêribandî Samsonê Kal pêra pêra dibêje wekî Ûsiv zû bigîne nexweşxaneya merkezê ya Nehiyê. Gund gundîtî derê dîspansêrê berav dibin her yek tiştek digot. Almas û Karê wextê ew xebera bêxêr dibin şixul emelê xwe nîvcî dihêlin dilezînin dîspansêrê. Almas mîna sewdesera lûbalûba wê bû. Li çokên xwe dixist, porê serê xwe vedirot. Lê karê reng lê çûbû, xeberdan lê nedibû. Tenê sîngê wê zû zû hildikişiya, dadikişiya. Du karkarên êtîmxanê jî ketibûn bin milê wê. Wextê ku ew hatine hundirê dîspanserê, Samson û hemşîrekê milê Almasta dê girtin û ji Ûsiv dûr xistin. Lê karê ker lal li kêleka wê rûnişt, rind mêze kir, paşê hêdî jê pirsî. Ûsiv, hespê li kî dera te xist? Ûsiv bêdeng bû û lêv lê ziha bibûn. Çavê xwe bi zehmet vekir, li karê nihêrî. Destê xwe danî ser zikê xwe û êdî xeberdan pê nebû. Çavê xwe dîsa girt. Hewar hêwrêza almasa dê dîspansêr hildabû. Lê karê lap miçiqî bû. Bi zehmet xeber dida. Samson ku dît karê jî ne baş e, emir da ku avê bidinê. Wê demê xeber dane Samson wekî dîrektorê êtîmxaneyê avtomobîl şandiye ku Ûsiv cîgasî nexweşxaneya Neyê bikin. Rêva karê li ber serê Ûsiv rûniştibû. Bi herdu destan serê wî girtibû, ker lal di dilê xwe de dişewitî. Di caran pêwîst bû ku bisekinin. Xava diçû, çav lê diqulibîn. Hemşîrê herdu cara jî derzî li wî xist heta gihîştine cî. Operatorên nexweşxaneyê hemû tişt kirin wekî jiyana Ûsiv xilas bikin. Lê çare lê nebû. Ûsiv berbangê mir. Wê şevê karê ji ber serê Ûsiv ranebibû. Lê Almasa dê pey gotina doxdiran wekî ku hêwî kêm e, vegeriya malê dest bi şîna giran kir. Gund gundîtî şîna Ûsiv dikin, biçûk û mezin digiriyan, dikewgirîn. Jinên dengbêj digotin, dilûbandin. Davîdne ser wan mêr û xortên gund ku di şer de hatibûn kuştinê. Şiklê wan rêz danîbûn fêza meytê Ûsiv, digiriyan û giş xwe re didane giriyandinê. Karê û Almastê serî hetanî piya reş li xwe kiribûn. Herka jî hîvî ji perîşanê dikir wekî ku bisirê, bilûbîne, bavêje ser Ûsivê wan. Ew hêjayê wê yekê ye. Perîşanê bi şewa digot. Paşê bi dor mêrên gund distrandin û davîtine ser Ûsiv. Dawiyê de jî gişkan bi hev re digot Birao, birao. Karê wekî jiyana xwe de qet carekî nestrabû. Bi dengekî xwe yî zirav wextê ku digot hey lo wayê, kesekî nikaribû xwe bigire. Hey lo wayê, hey lo wayê. Hey lo wayê, hey lo wayê. Gelo çima kula van xortên ture ji dilê min rebenê dernayê? Gişkan zanibûn wekî ew xortên ture Cemal û Ûsiv in ku bextê karê reş ra nebûne para wê. Hespê Ûsive bi serê xwe yê yekmayî zîn bûstankirî li ber derê wan girê dabûn. Kincê Ûsiv avêtibûn ser û wextê ji gundên cînar hewarî dihatin, kotel diçû pêşiya wan, mêran distran û bi hev re dikirin birawo.